Belê bîneran yekê ji wan metirsîdartirîn siyasetên ku li hember Kurdan, li hember xweza û cografî û demografiya Kurdistanê tête bikarînan li Dêrzeman mijara guhertina demografiyê bi erebkirinê, bi turikkirinê, bi fariskirinê, bi ecemkirinê. Lê em ê behsê Rojavayê Kurdistanê bikin. We dît hejmareke gelek xelkê Rojavayê Kurdistanê derbider bûne, koçber bûne. Yanî nîva sedê zêdetir li şûna wan ereb hatine bicîkirin. Rewşa Efrînê, Girêspî, Serêkaniyê her çend rewşeke taybet jî be, lê rewşa deverên din bi wisa ye gelo. Birêz Siyamend Haco, Serokê Şepêla Azadiya Kurdistanê û endamê Rêveberiya Navenda Ewropî bo Lêkolînên Kurdî digel me ye. Birêz kak Siyamend dema te baş be. Êdî ev lêkolîna Ewropî ku lêkolîneke hûr bû bi data, bi amar, bi erqam nîşanî me dide çawa guhertineke demografiya metirsîdar li Rojavayê Kurdistanê dirust dibe. Gelo yanî ev pêşhate wê çarenivîsê deverê û nasnamayê berev kî ve be? Roj baş, spas ku mecal heye em lêkolîna xwe pêşkêş bikin ji we re. Bi rastî metirsîdiyareke gelekî mezin heye. Heke wisa berdewam bê û xuyayê wisa berdewam bê ji sala 2011 ve heta îro sal bi sal bi hezara Kurdê Sûrî ji Kurdistana Sûrî derdikevin. Hejmareke mezin ji we têne Kurdistana Iraqê, li Tirkî û Libnanê û hejmareke dî tê Ewropa. Heke siyaset newê guhertin, tiştê balkêş ew e ku ne bas herêma Efrînê û serê Kaniyê weke we anî ziman hejmareke mezin Kurda dev ji herêmê diberdin, Cizîrê jî, Kobanî, mentîqa di bin kontrola PYD'ê de û partiyê nêzîkê wê ji wê bê jî xelk derdikeve herêmek bêjene nîne ku hejmara bêhtir Kurd in. Cizîrê weke Tirbespî, Qamişlo, Hisiçe, Amûdê gelek bajarên anîne ziman Dirbêsiyê şer lê çênebûye. Bes dîsa jî hejmareke mezin ji Kurda derketiye bêhtirê bajarên anîne ziman yê Cizîrê sedî Neqebêna 45 heta pêncihî şêstî xelk derketiye, hemberî wê hejmareke mezin ji ereba hatiye herêmê. Ne bas herêmê weke min got Efrînê, em zanin Efrînê sebeb çi ye ku xelk derdikeve û hejmareke mezin grûpê çekdar ya ereb ereb anîne herêmê. Guhertineke demografî tê kirin li herêmê, siyaseteke ev bes nayê fêmkirin çima herêma di bin kontrola PYD'ê de ev guhertin çêdibe. Di baweriya min de jî PYD û partiyê nêzîkî wê mesûl in ber vê guhertinê de heta niha ti siyaset nekirine. Belê, belê kak Siyamend, ev hejmarên hûrt ku di vê raportê de hatine ku te bi xwe serperiştiya raportê kiriye. Yanî ev hemû xelke li Rojavayê Kurdistanê ku pêtirî 54% derbider bûne. Gelo hemû bi sedema rewşa tevlîheviya emnî bûne, şer bûne an bi sedema siyaseta şêwazê birêvebirina Rojavayê Kurdistanê bûye ku ev xelke piranî derbider bît? Na gelek zanê yek jê divê em bêjin her herêmek sedemin hene xelk jê derketine. Ne li hemû devera sedemê wê yek in. Efrînê û Serêkanî me anî ziman, zelal in sedemê wê çi, bes weke Amûdê û Dêrikê cuda ne. Em behsê wê rê dikin. Min jî got destpêkê ku rewşa Serêkaniyê û Girêspî û Efrînê bêguman rewşeke cuda ye. Bi zorî guhertina demografî têne kirin, grûpên çekdar hene Kurdan derbider dikin. Lê li Amûdê bû gelo, Dirbêsiyê bû, li Qamişl û li Hesekê bû. Zanê li hemû welatê şer çê dibin rewşa aborî xirab bê. Sebebek jê ku xelk koçber dibê rewşa aborî ye. Aliyê dî ve ew kesê têne ser desthilatê çi siyasetê birêve dibin û zelal e siyaseta PYD ku hejmarek mezin destpêkê weke li Amûdê û gelek bajarê dî xortê tensîqiyat gotina, çalakvan bûn, li dijî nîzamê derdiketin xwepêşendan dikirin. Şerê wa kir PYD. Hejmareke mezin ji xorta doxtê xwe de yê çalakvanê dijî nîzamê derdiketin, ji Kurdistana Sûrî derketin. Ji aliyê dî ve we di rapora xwe de anî ziman leşkera neçarî yanî PYD sala 2014 dest pê kir leşkeriya neçarî pêk anî. Ew kesê ne alîgerê PYD jî bûn, ew bi zorê dibirine nav refê xwe û çek dixistine destê we de û gelek kes xorta ji bo vê derketin. Wekî dî revandina zaroka roj nîne yanî heftî nîne ku zarok nayên revandin ji aliyê PYD û îdara grûpê nêzîkî vê îdara PYD. Wekî dî menhecê medreseyê guhertin PYD û zanin heta niha îtîraf menhecê medreseyê PYD nayê kirin. Ji ber wilo jî hejmareke mezin ji aîlê Kurdê Sûrî derketin ji Kurdistana Sûrî ji bo pêşeroja metirsiya pêşeroja zaroyê xwe yanî. Belê kak Şaban, yekî ji wan sedeman ku Kurd heta niha jî bêguman pirsa Kurdan maye, heta niha jî lingariya Kurdistanê maye ew bû ku çiqas zehmet û zorî hebin, çiqas qetlîam hebin, Kurdan dij axa xwe bernedaye. Her çend tu zanî hîzama emnî hîzama erebî hebû dema ku li serdemê Esed jî berda hewl da û dever bête tarîbkirin. Lê di vê gavê de desthilateke kurdî li wêrê heye. Ev desthilata kurdî dibêje ez hewl didim kiyanekê kurdî li vir dirust kem, mafê xelkê Rojavayê Kurdistanê biparêzim. Çima gelo bi vî awayî siyaseta guhertina demografî li jêr desthilatayê birêve diçe? Tu vê pêşê tu çawa dibînî? Ev pirseke cihê xwe de yek jê ev desthilat ne desthilateke kurdê Sûrî. Divê em zelal biaxivin, ev desthilata PKK ye, desthilata Kurdê Tirkî ye û ferz bûne ser Kurdê Sûrî, bi çek xwe ferz kirine bi rastî ser Kurdê Sûrî. Vê bi rastî ev îdareyek îdare heye yek bipirsê yanî û gereke ew siyasetekê bikin ku xelk nevegirin. Heta niha ez nabînim ku vê siyasetê dikin. Yanî tiştekî balkêş e ku ku hejmareke wisa mezin baz dide û û em xweş behwerin îro sînor vebin Kurdistana Sûrî ew ew Kurdê me ne yê di bin kontrola îdareyê de wê wê ew jî wê hemû baz bidin ji ber rewşa îqtîsadî, rewşa siyasî ro bi ro xirab dibe û ev sebebê esasî ne Ku xelk baz din ji aliyê dî ve gereke erdiyek çêbê ji bo xelkê hene vegerin bes ji bo ew erdî çêbê divê PYD û îdara PYD siyaseta xwe biguherê bi rastî bi xelkê re alîkar bê bihêlê azadiya siyasî û azadiya aborî jî çêbê yanî niha hûn dizanin gelek guftûgo bûn pêla talî ser mesela Cotkara ku zehmetiya roj roj cotkara dikin arîkariyê ti arîkariyê nadine we bereva jî wê nakî gelek astengiya ji cotkara re çê dikin û em zanin mentîqa Cizîrê ser dijîn ser karê cotkara û ti zehmetiya bikê û kar nemênê xelk mecbûrin bazin ji herêmê. Belê. Kewata di çarçovê van hewldanan de, di çarçovê vê guhertina demografiya ku bi hejmar hatiye behskirin pêtirî nîva xelkê der bi der bûye. Niha jî mijara Sûrî heye, mijareke siyasî ye, mijareke emnî ye bêguman, mijareke ekonomî ye heta civakî ye jî. Serastê herêmî nêvdewletî bi cidî behs tê kirin. Heta di çarçovê pirsa çareserkirina rewşa navxwe ya Sûriyê. Eger rewşa Kurdan jî bihête meriyetê de, bihête rojevê de gelo bi vê hejmara kêm ya Kurdan ku li Rojavayê Kurdistan û Bakurê Rojhelata Sûriyê mabin, ev bi xwe jî pirsgirêkeke cidî bo pirsa Kurdan, doza wan, çarenivîsa wan di Sûriya pêşerojê de dirust naket? 100% daxwazeke esasî ya tevgera siyasî Kurdî ew e Herêmeke yekgirtî yê Kurdê Sûrî hebe, Kurdistana Sûrî herêmeke Sûrî dawt Kurd dawt dikin Sûrî bibe federal û herêmeke Kurdî hebe. Heke piraniya te li herêmekê jî piranî Kurdî nebin, tu nikarî herêmeke Kurdî ava bikî. Ev daxwazeke esasî ya tevgera siyasî bi cî nayê kirin û kes jî alîkar wê ne alîkar bê bi te re, divê bi cî bêne. Heta niha mesela Federalî kêmayî gelek kes zimpatiya we hebû, digotin pêwist e Kurd bi xwe îdara xwe bikin, divê herêmeke Kurdî hebe, bas bin vê rewşa ha de wê nebe. Ji aliyê dî ve sibe hilbijartin çêbin Kurdistana Sûrî, vê hejmara Kurd hene di mentîqeyê me anîne ziman, herêmê me anîne ziman, li deverekê Partiyê Kurdî sernakevin. Behoriya min de loma jî gelekî girîng e. Tevgera Kurdî siyasî ya Kurdê Sûrî lêvegerekê çêbike û ser kar bike, ne bes bihêlê xelk bimênê, ser kar bike ku xelk vegerine jî Kurdistana Sûrî. Heke ev nebe metirsiya heye ku bi rastî Kurdistana Sûrî nemênê û daxwazê tey siyasî jî bi cî newin. Birêz Siyabend Haco, Serokê Şepêla Azadiya Kurdistanê, endamê Rêveberiya Navendî Ewropî bo lêkolînên Kurdî li Berlîn li Almanya gel me bû. Gelekî spas kay Siyabend.